Neve salaki zêdetir berdewam dikin çalakiyê me hatiye merhelê duyemîn derbas kir êdî merhelê sêyemîn de ye. Di nava va çalakiyan de çend carin hevdîtinê li gel Birêz Söcalan daxwazên hevalên çalakiyê de bi rastî giştî cîhanê vên çalakiyê deng da û her wiha bi giştî cîhan işar kir. Zulma li ser gelê me, zulma li ser Birêz Söcalan, girtiyên siyasî, dayîkên aşîtiyê hemû civakê êdî sadê sed divê çalakiyê de derket holê ku zulmekê li hemberî gelê me li Bakurê Kurdistanê Tirkiye li giştî li Tirkiye'de vê pêvajoyê derbasbûyî gelekî qurbanî hatin dayîn, gelek berxwedaniyên mezin û taybet pêşengiya dayîkên me de vê çalakiyê em dikarin bêjin hedefê me an jî daxwazê me sadê sed nebin jî bez daxwazên hevalê me ên çalakiyê merhelê sêyemîn de êdî hatiye astekî herê bilind viya bi giştî gelê me hevalê me çalakvan bi moral û coş ji vê hevdîtinên ên dawî li gel Birêz Söcalan her çi qas aliyê parêzeran ve an jî bi raya giştî re nehatî bi eşkerekirin jî bez çavê her kesê li wê ye ku peyamê Birêz Söcalan yê çawayî bi her wiha ê bandorê xwe li çawa li rojhilata navarast û giştî Tirkiyeyê bîne rojên dawî de viya diyar bû taybet ji aliyê hikûmetê AKP dewletê Tirkiye ve û her wiha bi giştî her peyvekî gotinekî hevdîtinekî Birêz Söcalan çi qas giring e û çi qas bandorê xwe dikare ser civakê çê bike ji bo em çalakiyê xwe li gel hevalên xwe ên girevê de berdewam dikin heta peyamê bi giştî ji raya giştî re neyê weşandin hevalê me ên zîndana hevala me ya Leyla hevalê me ên Nasir biryarê xwe her wiha li gel hevalên Ewropa û giştî biryarê xwe dawî nedin em ê vê çalakiyê xwe berdewam bikin û em li wê bendê ne ku êdî hevdîtin şand malbat parêzer her wiha seran ser êdî rêbera po tevlî pêvajoyê bibe ji ber ku tiştên tatin xwestin qurbanî hatin dayîn şehadetê hatin dayîn yek ji sebniyet ew bû ne tenê hevdîtinekê li gel Birêz Söcalan bikî û êdî raweste divê Birêz Söcalan tevlî pêvajoyê bibe ji bo çavê milyona însan li peyama Birêz Söcalan ew û em ji vê çalakiyê xwe bi vî awayî heta gotinê dawî neyê kirin em ê berdewam bikin.